Li ser banga dayîna xwînê bi dehan welatiyên bajarê Qamişlo ji bo dayîna xwînê berê xwe dane nexweşxaneyên bajêr. Nexweşxaneyên Şehîd Xebat Dil û Çavan û nexweşxaneyên din yên Qamişloyê ragihandin ku ji bo birîndarên êrîşên dewleta Tirk pêwîstiya wan bi tevahî cûreyên xwînê heye û banga xwîndayînê kirine. Kesên ku xwîna xwe dane destnîşan kirin ku ew ê bi hemû hêza xwe li hemberî êrîşên dewleta Tirk bisekinin. Her wiha bang li tevahî gelê herêmê kirin ku li hemberî êrîşan sazî û rêveberiyên xwe biparêzin. Êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dewam dikin. Rihekî biratî, rihekî kurdayetî em hatinê de. Belê em bi rihekî kurdayetî em hatine xwînê bidin miletê xwe re. Êrîşeke Tirkê marûf e, êrîşeke şofînî ye, toranîn e. Yanî dibêje weke berê digot, digot konekî kurda li Sahra el Xerbiyê bê ez ê li wê dêxim û nefsî jî li vê dê ye jî.